Xortên nûnerên welatên seranserî cîhanê li konferansê salaneyê xortan li New Yorkê yên li Neteweyên Yekgirtî li New Yorkê berî çend rojan derdên civakên xwe li hev par kirin. Nûnera Iraqê di konferansê de xanimeka Kurd bû. Rûdan Balayî teşrîfî na stûdyoya Kurd Connection tu bi xêr hatî. Gelek spas kak Dexîl. Ka tu bo ji min re bêje ka çawa bû proseyê destnîşankirina te tu bî nûnera Iraqê li konferansekî cîhanî li Neteweyên Yekgirtî? Belê. Ev konferanse her sal heye, her sal berdewam bît. Ev sale ya sala 15 bû ku berdewam ken û ewil car jî bû yanî yekem car bû ku Iraq hête beşdarkirin. Vêca prosesa formê Ya dirêj bû bes hindek şert hebûn yanî hemî genc ji hemî welata şên teqdîm ken û welatê xwe beşdar biken bes ew şert hene wekû viya mirov camîya xwe xilas kir bîtin viya mirov vê active bît nav welatê xwe an dervey welatî û viya mirov hez hebît yanî interesek hebît li ser United Nationsê. Min jî behsê tecrüba xwe kir ez camîya Emrîkî xilas bûm min communication û mass media xilas kir li Çîk û ew ez 16 salî ez çime Model United Nations konferansa li Çîk ez ya çûyim li Qatarê li Camia Yale jî min ya kirî. Vê min behsê wan tecrüba kir. Min bachelor's thesisa xwe thesisa camiê min ser jinên Êzidî min nivîsî û DAIŞ'ê. Vê ev tecrübe hemî welî hat ku ez xebîr bibim. 3000 application hebûn ev sal e û bes çend Iraqî çend hebûn heta tu yek ji wan bî? Wan ez wê nizanim wan negotin. Berhal Babetê konferans çi bû? Babetê konferansê li ser mafên mirovan bû. Bi taybetî wan nîşa me da Universal Declaration of Human Rights çi ye. Ragihandina cîhanî ya mafê mirovan. Belê, deklarasyoneke sîh artiklê tê de, her artiklek mafekê mirova ye. Wan nîşa me da çawa dişên wan mafa li welatê xwe nîşa xelkê xwe bideyên, perwerde bikin ku eve mafên me ne û me heqê hey van mafa. Rêve bên li welatê xwe. Baş e. Gotina te bi xwe li ser çi bû? Ez am gotareke gelek kurt bû lê li ser çi bû? Berî her tiştî min behsê rewşa penabera kir û mafên jinan, bi taybetî keç û jinên Yêzidî. Rast e DAIŞ'ê gelek quwet nîne li Iraqê û em ê hatîne rizgarkirin bes em çênabî ji bîr kin ku DAIŞ sebebê van penabera bû, sebebê vê mişkîla penabera bû. DAIŞ'ê mafên Êzidiya yê standîn, wan mafên penabera yê standîn, penaber heta nike li kempa da cîn, heta nike 3000 Êzidî berzene, em nizanîn kî vere. Bica ev hemî mafin yê têne şikandin û yê têne dizîn xelkê me. Baş e ew hevalê tê li wê xort li wê derê gelek wan agahdar bûn ser vê meselê tiştek dizanin ser van? Belê gelek mabûn. Êkcarî xelkê Meksîko nazanim nizanim bû çi bes gelek gencên Meksîko li ser mesela Kurda zanî. Baş e li konferansî helbet behsê xorta behsê xorta dikin û derdê xorta pirsgirêkên xorta. Neteweyên Yekgirtî tu bêjî heta çi radeyê amade ye ku alîkariya xortan bikin di wan welatên ku kêşe tê de şert tê de wez'ê wan xerab. Belê. Ez bi xwe neşêm ji pêş United Nationsê bi xwe baxivim bes wekî ez zanim ev konferansên wekî ev sale her berdewam dikin bo gencên hemî welata. Bo United Nationsê gelek muhim e ku em genca perwerde bikin, em dengekê bideyne genca, quwetê bideyne ku bişên welatê xwe ava bikin. Çênabît em ji bîr bikin ku guhrîn gel genca dest pê dikin. Baş e ji bo Iraqiyan. Wan tiştek digot wan amadebûna xwe diyar kir ku bişin tiştekî ji Iraqê re bi taybet ji hêla xwe ta ku dîsan qurbaniyê şerî ne. Belê ew amade ne wan mafa perwerde bikin li Iraqê gel gencên wekî min û û gencên dî li Iraqê. Yanî ew ew hesken me perwerde bikin da em çîne ve welatê xwe û şên welatê xwe ava bike. Belê, Rûdan te tiştek li Facebookê xwe nivîsiye piştî konferansê te gotiye ku çend ev çîrokên xemgîn te bihîstin lê tu gelekê şanaziyê bi hindê dikî ku armanca hemû wan xorta yek bû ew jî guherîn e. Guherîn di çî de û berev çî? Ji bo çi çi guherîn e? Belê, guherîn ew e ku em mafên xwe bizanîn. Yanî gelek hene em mafên xwe ez bêjim li Iraqê xelkê Iraqê çi Kurd bin Êzidî bin mafê xwe nizanin. Vica muhim e ku em wê perwerde bikin û ew hemî gel guherîna genca dest pê dikin. Vêca Belê. Ez bawer dikim Balozxana Iraqê alîkarî li gel te kiribû vê mesela ku tu biçî wêrê amade bî û Iraqê bi xwe? Balozxana Iraqê, sefareta Iraqê li vê derê dest tê de hebû yan? Ne, dest tê de nebû. Ev applicationa hemî ez min bi tenê bi xwe çêkir. Baş e planê te yên baş e rojê dest xweş yanî ev tiştekî şanazî ye. Te çi plan heye bo paşerojê te çi li ber e? Ez hêvîdar im mastera xwe çêkem û sala bihêtin wekû Youth Ambassador biçime her vê konferansê û ez hêvîdar im ku gencên Iraqê hemî Kurd bin, Êzidî bin hemî teqdîm kene vê konferansê û ez amade me harîkariya wan jî bikem. Ez hez dikem ku gencên me hemî participate ken li konferansên Baş e çi çi şirûtên tu yê çi tişt in? Çi pêtivî heta tu biçî wê qonaxê ku tu bî ambassador, youth ambassador? Ku mirov bîte şert so youth ku bîya youth ambassador viya tu ewilî wekû delegate biçî. Yanî ev sale ez youth delegate bûm. Yanî sala bihêt ez dê bime youth ambassador. Dî salek dê me gel xwe bey. Of course gel min were. Destê te xweş ez gel kêm ser bilindên te Rodan Xan rastî cî hala ku te bi xwe destpêşxer bûye ku tu kar bi xwe kiriye ji bo li konferansekî netewên êgirtî li New Yorkê amade bî. Destê te xweş û pîrozbahî li te dikim hîvîdar im bo sala bêtin bibî balwêza xortan li netewên êgirtî. Li şûna Iraqê û li şûna Kurdan yanî em nizam bi navê Iraqê yanî bi navê bi navê Iraqê dewleta Iraqê bû. Belê bes nav babeta xwe min bihara pitir behsê Kurdistanê kir. Kiribû belê. Û û rojekê jî wekû nûnera Kurdan jî bişî yan yan nûnerên Kurdan jî bitin bişin bitinê. Belê ez optimîstik im ku Dest xweş û spas me çîrokeke dî li ser xwe te heye lê lêre lê li Virginia digel me bimîne Rûdan Xan dest xweş destê te xweş gelek bi xêr hatî Rûdan Balayî nûnera Iraqê li konferansê xurtan li Netewên Êgirtî mêvana Kurd Connection bû.